Guhdarên hêja îro roja zimanê kurdî ye. Roja zimanê kurdî li hemû gelê kurd û pêkhatiyê Kurdistanê pîroz be. Bê zimanê dayikê çê nabe. Bê çawa bê şîrê dayikê kêmasî heye, bê zimanê dayikê jî di jiyana merovan de kêmasiyek gelekî mezin heye. Loma îro ez podcastik taybet ji we re çêdikim. Mêvanîkî min jî heye. Ez ê anha bi wî re podcastê berdewam bikim. Dano were, wer cem kalo. Ji ber vî camêra nebiyê min e, torînê min e, navê wî Dano Melik. Merheba Dano. Tu çawa yî? Baş im. Tu baş î? Ez jî baş im. Dixwaze çend car ji min dibê kalo Ez dixwazim ez jî bi te re têkevim vîdeoya te û li youtube wetê tu bela dike bira xelk min jî li ba te bivîne ji ber ku tu kalkê min e. Îca dano pir meraqa wî li ser van tişta heye li ser vîdeo carna gelek car bi xwe vîdeo çêdike û li Rûpelê xwe bela dike ji me re dişîne. Îca ji bo xatirê vê meraqa wî ez vê vîdeo çê dikim. Taliyê belkî ez stranekê ji we re bêjim. Ne were Dano, ik ga ook zingen. Dano li Hollanda çêbûye. Dayika wî Hollandî ye. Zimanê dayika wî Hollandî ye. Loma Ji dema çêbû berê Hollandî fêr bûye. Îca rojekê Dano ji mir got, got kalo ez dixwazim kurdî fêr bibim. Te dî me bi kurdî ban dikirê rebeno fehm nedikir, me tiştên jêr digotin fehm nedikir. Îca ewî bi xwe hat cem me got ez dixwazim kurdî fêr bibim. Ya ez jî ne pedagog im, ez ne mamostê zimanê kurdî me her çiqas haya min ji ziman jî heye lê mesela fêrkirinê tişkî pîsporî jê re lazim e. Li gorî derfetê xwe min berê alfabe jê re nivîsî û taliyê hevok û Gotin jêrnivîsîn bi kurdî û hollandî. Min reqem jêrnivîsîn yek, do, sê, çar çawa tê dengê wan derdikeve. Vê dawiyê min jêr got çi pirsê di serê te hebin, gotinê di serê te hebin tê bi hollandî binivîse ez jê jî li ber bi kurdî binivîsim. Em hatine heta sewiyakê tu çawa yê? Were, here, rabe, rûne, bixwe, vexwe, ne dano. Hejmar jî heya bîsta ez barim wê wê bijmêre. Kun ye tele to tevintix. Hemkî vir diwer, vir diwer, wer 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 de bêj. Yek. Dido. Here, here. Kamar. Dido, sisê, çar, pênc, şeş, heft. Heşt, ne, de, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, heşteh, nozdeh, 20. Bijî. Tu çawa yî Dano? Baş im. Ez jî baş im. Got tu baş be, ez jî baş bim û tu zimanê Kurdî jî fêr bibe dema tu her Kurdistanê tê zehmetî nekişîne. Ji xwe tu her Sê meha li Kurdistanê bimîne nav zarokê malbatê tê derhal fêr bibe. Dano jî êdî ket YouTube ji xwe tu ne xerîbê van tişta yî. Baş e Dano. Bijî, bijî. Ê baş. Pey re em ê strankê jî bêjin. Vîle îzdexê Kurdîş. Halo hûn çawa ne? Hûn çawa ne? Hûn hat me tûlî. Hûn çawa ne? Hûn çawa ne? Ew jî baş in. Spas dikim Dano. Ez hêvîdar im bi dilê te bi û bi dilê guhdara bi. Ê wek min gi torinê wan. Zimanê wan î duyem kurdî ye. Gerek em bi zarokê xwe eleqeder bibin, wan fêrî kurdî zimanê wan î duyem bikin. Berk zimanê wan yekem Hollandî ye. Lê Dano Melik meraqa wî gelek e. Ez bawerim wê zû fêr bibe. Hema dema tê cem min radihêje pênûsê û kaxetê û pirsa ji min dike ez jî bersîva wî didim. Niha bimînin di xweşiyê de dema we xweş be. Haylo mira Haylo mira Haylo mira Haylo mira Haylo mira Fincangiro qahwetîro te hakimo xweş wezîro Eşîr girano gazî diro te serxweşo bê tevdîro Deg haylo mîro haylo mîro haylo mîro haylo mîro Deg haylo mîro haylo mîro haylo mîro haylo mîro Deg haylo haylo mîro Remine dibu adi bal dikil digo hedili دوزي وبرسميا ديركا جاي مازي كتم دار ديلكو دار زيتون وبقسا بيا دوزي وبرسميا ديركا جاي مازي كتم دار ديلكو دار زيتون وبقسا بيا Mire min o ma qeytên zane rosê rojê pozê gawr modeliyê ser de hewa aleye Gaziya mala reşkirane xeber day dêrka çiyayê maziyê tehta sor bîradir bo qefle biqefileye Mîrê min o ma qeytên zanê rosê rojê şêwr mişêwrê xwe çêkirine şêwr mişêwra kuştina te ye. Ez ê rabimerim cem Cemîl bego êlaz bego wan kafirê bi şewqeyeyim. Ez ê bêjim Cemîl bego êlaz bego ez ê ketim bi bextê we Xwedê de hûn ê derwikê bernedim bejn û bala Mehmûd begê mîrê zira bavê Emer xelefa mala Têlyaxa Here û gula bi perdeye haylo mîro haylo mîro haylo mîro haylo mîro. Haylo miro haylo miro haylo miro haylo miro Deg haylo haylo miro. Ez feqîr û bendewarî wan çavên te me. Di tarî de li hêviya wê roniya te me. Ez feqîr û bendewarî wan çavên te me. Di tarî de li hêviya wê roniya te me. Min e denge û min e qise nobedarî alaya te me. Bi dilşadî ez ser birê wê cejna te me. Min e denge û min e qise nobedarî alaya te me. Bi dilşadî ez ser birê wê cejna te me.